Dibîra ve her kesên ku di ber erdên genim de derbas bûne an jî gund jiyanê ev dîmen heye. Lê we di demên dawî de qet ferq kiriye ku di nav hema metreyê de tayên genim nevekevin. Olgor berê qama wan kine. Gelo sedemên vê mijarê çi ne? Berê temaşevanên hêja me xwest em di vê bernameyê de derbarê polîtikayên ku li ser çandiniyê tên meşandin û bandorên van polîtikayên bisekinin. Em ji bo vê bernameyê bi endam vê platforma Ked û Demokrasiyê û hevserokê Odaya Endeziyarên Çandiniya Şaxa Amedê Abdûsemed Ucaman ra derbarê biha, gübre, çandinî û şerê taybetiyê ku birêya çandiniyê li ser gel tê ferskirin axivîn. Guhertina demsalan hatiye kirin ji ber ku li ser xwezayê li ser ekolojiyê hinek tesîrên bandorên xirab hatibûn kirin ji ber wî yekê demsal hatin guhertin vesaire. Aniha yani tiştekî pir cuda bûn, pir xerîb bûn. Yani ev sala ku derbas bû, ev hişke salî ji ber ku em çûn li zeviyan zî em geriyan. Me yek ewkekî diyar kir. Mesela Amedê nêzîkî 3000 dönüm arazî em dibêjin bejik bêavî tê ajotin. Îja tu gava lê dinêrî yani tovê ku tê avêtin divê sedî em pir çil zirar bibîne. Yek hişke salîkî de, ewkekî de, demekî de. Fakat yê sala derbasbûyî bi rastî sedî not û neh bûn. Yani yek zirarekî pir mezin dabûn. Tabii gava em li ser vîya hinek hûr dibin. Bi derûnî lêm zetkin tenê demekî guhertina demsalê û bi hişke saliyê eviya nayê ew kirin, îfade kirin. Hinek tov zî mühîm e. Yani tovê mehellî nînin. İşte em dibên polîtikayê neoliberal, ê kapitalizmê. Li Kurdistanê hinek daha zêde bandora xwe wek vahşî kapitalizm dide nîşandan. û sîstema dewletê zî aniha ji bo ku rênçber alîkarî bistînin divê gere tu tovê sertîfikalî bixebitînî. Rênçber neçar mînin diçin ew tovê ku ji biyanînin wana tînin tovê mehellî êdî nahin xebitandin. Tovê ku li va endemîkin ji xwe li va bi xwe zayîna wan li va wî ye. Ev tov êdî nayê xebitandin û xwe bi ewkê ve girê didin. Ji bo ku işte destekleme ew alîkarî bê sandin. Jê gava ev tişt dibe ev tov goranê îqlîma li va toleransnî ne. Yani ekstrem wexta şertê ku ekstrem çêdibin awa hişke salîkî wanî çêdibin li hember van şertê hişkeva nikarin xulpiya bihêlin û ji ber yekê zêde tesîrekî mezin hat xuya kirin. Hatta ciyê ku gubre avêt bûn daha zêde çûbûn ji bo ku şilayî tune bûn rehek daha zêde hat şewitî. Yani gubre wî şewitan bûn. Wek tê zanîn ji destpêka serdema çandinê heta niha civakê piştî paleyê ji bo sala pêş xwe toxuma hildanî û ev kar her sal dubare dibû. Bi vê rêbazê jî hilberîna civakê qut nedibû. Lê di demên dawî de li Tirkiye ev reş ji holê hatiye rakirin. Bi taybet jî di salên dawî de bi rêbazên pergala kapitalizmê toxumên çandiniyê tên îthal kirin. Hem ji ber ku hewcedariya van toxuman bi zêdetir gübreyê heye hem jî ji ber bihabûna mazotê lêçûnên çandiniyê her diçin zêdetir dibin. Ji ber wê jî gelek cotkarên ku debara xwe bi çandiniyê dikirin nikarin çandiniyê bikin. Parî ev tişt heye fakat eviya mesela çi tîne meydanê girêdana derva. û ji derva gava tişt têne
هدی دنگه آبوریزی تخرا کردن جوی کل و هربرینه کی در ناکه و هربرین تنه جدرواتن و جدروازیگاوات بدویز ته او کردن ته حساب کردن yani tişki garibe mesela hilberine ku je dervatene işte je Rusya'ya je Afrika'ya embejin je Avrupa'ya hilberine ku tene li servi vergi rakırne ev rahat te hundur fakat tof u gübre ilaç yani embejin fungisid u insektisid vana hemu bi vergi tene hundur. Gava bi vî şekilê hem li ser duvîzê ji bo ku tê buhate û hem zî ji bo ku vergîkî jê tê birandin ew zî li ser ra dibe yek maliyetekî û yani rêçber neçar dibînin ne van gubreyan mecburin bisînin nestînin nikarin hilberînekî rast têlî bikin çünkü ev tovekî biyaniye yani tovê tê xwezayî mehellî ne fakat îsal daha tiştekî ew guhertinekî zêde çêbû ji bo ku aboriya Türkiye serî li binî ket yani aniha tumzetkî yani yek reddekî pir li jor e carna tê xware carna dîsa li jor dixe filan fakat her cara ku li jor dixe pêra gübre zî zêde dibin ilaç zî zêde dibin û gava dikeve xware ilaç nakeve êdî li jor dibîne gübre dîsa zî nakeve xware dîsa li jor dibîne her tem li jor dişe ew xwe bilind dike îsal mesela 2020 da em öre dibêjin sedî 128 zêde bû navbera salkî da dîsa amonyum sülfat heye ew sedî 105 zêde bû dîsa öre heye du ew kîvî henin tenê du mineral ihtiva dikin ew zî sedî 32 zêde bû dap sedî 149 zêde bû yani nêzîkî sedî 40 û sedî 5 navbera salkî de ev gübre zêde bûn û hêzî zêde dibe yani nakeve ilaç her wiha dîsa zî bi heman ewkî re xwe zêde kiriye û daneketiye xwarê û guhertina ilacan zî tê kirin yani tiştê ku em awa lê bize dikin tenê ew nîne yani yek gundîkî ya yek işte rênçberekî bixwaze ert baş o tenê naşe tov nastîne û ew nake nav jê ert fakat em bi vî ewkê de difikarê dane aniha par me wan tovên sertîfikalî me dî û di hişkesaliyê de çawa bi çi kesayetîkî xwe didin roniştandin ew ya zî me dî yani sedî notu neh li hember hişkesalî nikarbûn bisekinin ev tovên sertîfikalî dîsa bi wî şekilî bê danandin û hişkesalîkî wanî çêbe bi rastî tiştekî cuda êdî yani par dîsa zî yek stokekî TMO'ye hebûn Toprak Mahsulleri Ofisi tabi mesela van tiştan yek bi yek gava meriv dide dest xwe yani ev tişt tenê gundî tesîra xwe tenê li ser gundî danayîne ser rênçber danayîne di nav civakê de zî xwe êdî tesîra xwe datîne çünkü ev hilberînî di civatê de tê ew kirin û xwarin û vexwarina civatê ye yekem aniha mesela em li nav bajar digerin yê ku bayiyê ku ilaç firotine gübre firotine tov firotine ji ber ku hilberînî nehatiye kirin gundî û rênçber bi deyn sandine deynê wan nedane
evzi tesiri diviye ülkede dibinin. Civat ana tu niske sor dibêjî niske sor işte par yeku yani panotu niv bun ana ve hücde panot. İcare gava efsal eğer büyü havayı be dinav civatê da işte van tiştan ve hemî buha bibin. Yani nok, nisk, işte genim, serda tiştê ku bi genim tên çêkirin adan ve hemû buha bibin. û hinek gundî û rênçber ji xwe neçûne ser zevîzî. Ji bo ku nû ve lûwa deynin divê deynê par bidin û nû ve tov bisînin û nû ve herin deynin du qat yek ewkekî wan heye. Yani goranê normal şartekî ewkta du qat zêde gere yek bu ewkekî xerc bikin, parekî xerc bikin. Ji ber wê yekê ewke yani em anaha mesela di fikarê rane. Ev sistema ku heyî işte gava tu lê dinêrî işte em bêjin işte Cumhuriyeta duyemîn da êdî dest pê kir guhertinekî xwenîşan da li ser çandiniyê tesîrekî wî ters çêbû. Fakat sala 1960 da êdî tam êdî bandora sistema kapitalizmê xwenîşan da 2000 işte em bêjin 5-6 da zî êdî sistema neoliberal xwe li ser çandiniya ku li Türkiye û li Kurdistanê êdî xwe tam da rûniştandin. Yani tişt hemû êdî ji derve tên hundir û gava tu li wî ewkê mêzet kî yani sistem bi şekilekî sistematik û bi şekilekî bi plan li ser tunekirina çandiniya hem Kurdistanê hem zî li heremê dike yani. Yani rênçberan, gundiyan wek feqîrekî dibînin û wek parsekekî dibînin û dibêjin lê sistema ku heyî gubre da sedî işte yek didin we em di mazot da sedî işte yek û du didin ve işte piştgiriya tov da işte sedî yek û du ye bi havaya em didin we tabi gava tu lewkê mizetkî yani ev dide pê fakat tiştê ku jê disîne çi ye bi vergî û bi ew disîne sedî işte 128 sedî pêncî sedî işte 200 di tov da dîsa jê paş da disîne û dibêje ez piştgirî didim gundî neçar mane êdî vî parsekiyê dikin mecburin dikin yani xwe bi wî havayê ew kirine êdî gava tu li hikûmetê mizetkî peyvê ku tê kirin dibe işte ihtiyaciya gundî û rênçberan dibe bi piştgiriyê nîne ihtiyaciya wan moralê heye. Yani peyvekî wa xerîb ji dervayê işte aqil ji dervayê zanistî peyvekî wanî û ji rasteqîniya heremê dûr peyvekî tê kirin. Wek tê zanin li Tirkiyeyê her roj bi hincetên ewlehiyê herêmên çandinî tên qedexê kirin. Bi vî awayê gund tên vala kirin. Gel ji xwezayê xwe tê dûrxistin û neçar dimînin ku koç bikin. Bi vê koçkirinê gel bi her cure rêbazên şerê taybet re rûbirû dimîne. Yani teqes ji xwe şerek taybet heye. Eviya li ser çandinî zî heye. Fakat ev çandinî mesela notî da tedî gund vala kirin. Sistem çûn yani ew di wî ewkê da çi digotin işte gundî li va debara xwe dikin û ev debar ji bo ku alîkarî zî bi me ra nakin
ev debara wan ev sistema wan em serîl binîxin wan bişînin bajaran bajar da yani gundî di nav gunda di nav xwezayê da pîspor e ew gav êdî xizanî dest pê dike xizanî gava dest pê kir dejenerasyona jiyana bêexlaqî datîne meydanê û bi wî şiklî te teslîm digire aniha mesela di ser çandiniyê de ev tişt ji xwe xuya ye yani mesela gund gundê ku hatine valakirin aniha bost bi bost karê narkotîkê tê kirin û pir diqqet bikin yani îsal operasyon zî nadikirin li ser narkotîkê tiştê ku narkotîkê zî hatine qufaltin ew zî gava ji derketiye dervayê Kurdistanê müdaxele kirine li Mersînê mesela yek uzman çavîşkî ji va birbûn Mersînê li wa wî qufaltin ew gav işte wî dinin xeberdan dibe sêheb uzman çavîşê dinan zî henin em behev radikin li firan deriyê vî jehriyê mesela dibêjî Kurdistanê bixebitîne em deng nakin fakat gava tu ji sînorê Kurdistanê derketî û te bi alî mehanî em müdaxele dikin yani sistem parî cîkî da gund vala dike li ser çandiniyê bandora xwedatîne gund vala dike cîkî da cîve dike ku ev tişt bê kirin çandinî aslında bingeha civaka rast e zî eger çandinîkî rast bê kirin civaka xwezayî zî rastê honandin çandinî da xeterî heye se civak zî pêra ew ke yani ji ber wî yekê mesela em xwezayê ew ew nabînin em jiyanekî sîmbiyotîk dibînin yani em ev tişt dibêjin yani gundiyê me û rênçberan re em dibêjin yani xuyaye wê bi vî şiklî bimeşe fakat em dibêjin ku em hêdî hêdî divê gere vegerin tovê xunê mehellî û bi wî hewayê sîstemekî ava bêkirin û xwe rêxistinkirinekî mihîm e ji bo vî tiştê bi lezgînî divê gere ev tişt bên kirin em amade ne ji bo vî tiştê zî rênçberê me gundiyê me gava bixwazin di alî teknîkî da zî em amade ne em ê xizmetê bidin we berê temaşevan hêja em hatin dawiya bernameya xwe ji bo zimanê zikmakî di nav gel de ji aliyê çandî hunerî aborî û her qadin jiyanê de bela bibe me bişopînin û par bikin